ئەمە بەرە خۆ بدەن پایتەختە گورجستانê Tiflis ku wekû navenza geştiyariye ya Gurcistanê sêrnaskirin. Têgotin ku hejmara neşecihên vî bajarî nêzîka milyon kes ye. Lê ji ber ciwaniya vî bajarê, kevnariya vî bajarê, hebûna şûnwarên yên kevin di vî bajarê de nêzîka 4 milyon kesan salane seredana cih û war û şûnwarê wê dikin. Ev bajar xwezan gelek cihên şûnwarî ye, navendên şûnwarî ye. Di nava vê fîçera me de hevkarê me Kamiz bal kişandiye li ser wan navendê şûnwariyê ku ev qasa xelk qesta wê dikin ya jî berê xwe tên û seredana wê dike ku me behsê kir 4 milyon kes salane seredanayê bajarê dikin. Îcara em hev re paytexta Gurcistanê Tiflîsa şûnwarî nas bikin. Gurcistan xwedî dîrokeke pir kevnar û xwedî siruştekî gelekî ciwan e. Salane bi milyonan geştiyar serdana wî welatî dikin. Li gel geştiyariya siruştî, şinwarên dîrokî, keleh û derên kevnar bala geştiyaran ji hemû aliyên cîhanê dikişîne ser wî welatî. Tbilîsiya paytext li kenara çeme kura ye. Ew hem bi bîrdariyên dîrokî ve pir dewlemend e, hem jî mîna bajarekî serdemiyane pir ciwan e. Avohava gelek xweş e. Zivistan e lê mîna biharê ye. Tav derketiye û berf û baran tune ye. Ez di beşek kevnariya bajar de dimînim. Ev der gelekî ciwan e. Ji bo gerê pir serencakeş e. Memariya bajar, xaniyên cewaz hemû ciwan in. Bi awayekî fermî dîrokek Tbilîsî vedigere sed sala pêncan. Li gor efsaneyê rojek şahê Gurcistanê Vaxtang Gorgesalî derdikeve nêçîrê. Şah bazê xwe berdide ji bo girtinê Qerqewlê û her du teyr bi hev re dikevin nav daristanê. Şah dikeve du wan û dibîne ku her du teyr di kaniyekê germ de keliyan e. Gorgesalê emir dide ku li vê derê bajarekê bi ava kirin û navê Tbilîsî an ku kaniya germ lê bêkirin. Tiflis an ji bi nava xwe ye Gurcikî Tbilîsî her tim navenda siyasî, hunerî, ilmê ya Başûrê Kafkasyayê bûye. Her netewê, her bawerî rengê xwe li vê bajarê xistiye. Tiflis hem bi siruşta xwe ye ve ciwan, hem jî bi mîmariyê xwe ye taybet, her tim navenda geştîguzariyê ye. Tiflîsa kevin li kenarê çemê kura li ser zinarekê asê hatiye avakirin ku rûniştgeha Şah Vaxtang lê bûye. Ji sed sala heftan vir ve Tbilîsî bi berdewamî rastê êrişên xilafeta İslamî, Moğol û Osmaniyan hatiye. Ji sed sala dehan heta sed sala donzdan şahên Tbilîsî bac didane dewleta Kurdan ya xanedana Şeddadiyan. Bêguman her yek ji wan pey xwe re şûnwar û kulturekê rengareng jî hîştine li wî welatî. Ez 10 sal e li vê hemamê kar dikim. Ava hemamê bi siruştî germ e. An ku germav e. Piraniya geştyar taybet ji bo vê hemamê tên vira. Elbet bajarê me bi xwe jî ciwan e û xwedî mîmariyeke cihêreng e. Mîmariya kevnar bala hemû biyaniyan dikişîne. Kinîseyên dêrîn, mizgeftên kevnar. Ji hemû welatan geştyar kirin. Gurcistan ji sala 1801 ve dikeve nava İmparatoriya Rusyayê û bi hilweşînê Yekîtiya Sovyetê re jî serxebûna xwe bi dest dixe. Nüfusa Tbilîsa paytext nêzîkî 1 milyon û 200 hezar e. Ji dîrokeva pêkhatteya etnîkî û dînî ya vê bajarê cihêreng bûye. Îro li Tbilîsê ji bilî Gurciyan, Ermenî, Rûs, Azerî, Oset, Yunanî, Kurdên Êzidî û neteweyên din dijîn. Bajarekî nuwaze ye, gelek kefa me jî re hat, em matmayman. Ev carekî ye ku em tên vî welatê. Bêguman, em ê dîsa vegerin. Xwarinên wan pir biçêjin. Memariya bajêr jî pir ciyawaz û ciwan e. Ya giring, xelk pir mêvan perwerin. Gurcistan serenserê sal ji geştiyariyê re vekiriye. Hejmara geştiyarên salane digîje nêzî 4 milyon kesê ku 30 ji sedê ji wan serdana Tbilîsê dikin. Kamşedadê Rudaw, Tiflis, Gurcistan.